Mêvanê hazir em xêrhatina we teva dikin ser sera ser çava hûn hatin. Em îro nexweşxana onkolojî û telasîmya û şewatê em beşekî jê vedikin beşê onkolojî. Ev nêzî du sal heyva sorî Kurd kar dike ku em vê nexweşxanê têxin xizmetê. Gorî derfetê me nî hene û kesê ku alîkarî me kirine. Îro ew nexweşxane tê vekirin. Em hêvî dikin em karibin hinekî ji êşî êşa nexweşên xwe ê kansêrê ê penceşêrê em kêm bikin. Wekî dijî me hewl bidin ku demê pêş em bêtir xizmetê bikin em beşê şewatê û beşê telasîmya jî vekin. Em spasiya we teva dikin ku hûn vir hazir bûne. Kerem bikin em vê nexweşxanê vekin.